Evar baş, gelê hevalên hêja, temaşevanên hêja, silav û rêz ji bo we hemiye. Divê weşana xwe de em ê behsa çi bikin? Em ê behsa weşanek Ava TV bikin. Ava TV çi ye? Li Başûrê Kurdistanê televizyoneke dezgeheka medyayê ye û li Başûrê Kurdistanê bi kurmancî û soranî weşanê xwe dike. Bi qasî ku tê zanîn jî xwediyê vê qenalê Birêz Mesrûr Barzanî ye. Niha mijar çi ye? Mijar bêguman mijara me ne tenê bi giştî weşana Ava TV ye, weşana Ava TV bi giştî me alaqedar nake weşanek baş dikin an jî xerab dikin em vê nizanin. Ya rastî min bi xwe hetanî nihal vê televizyonê temaşe jî nekiriye. Çend cara li ser platformên medyaya dijîtal rastî postên wan hatime, rastî nûçeyên wan hatime lê min bi xwe li vê televizyonê temaşe nekirî ji ber vê sedemê ez nikarim derbarê weşana wana giştî da gelek tişta bêjim. Lê îro çi kirine niha em bînin ekranê jî ne tenê îro gelek cara nûçeyek di derbarê rêberê gelek Birêz Abdullah Öcalan da dane û çûne wêneyên Birêz Öcalan reş kirine, rûyê wî reş kirine, flû kirine, yani ji bo ku nêdîtin û wisa weşandine û hinek temaşevanan jî vê tiştî dîtine û ev vîdeo li ser medyaya dijîtal har vekirin û ji niha yani îro roja dudiyê Nîsana 2026 ji îro bi hezaran kes, bi milyonan kes li dijî vê yekê nerazîbûn nîşan dide û ev nerazîbûn jî bêguman nerazîbûnên di cîdanê. Niha tiştek hatî kirin bêguman bêrêziye, bêhurmetiye. Li divî wêneyên li ekranê niha hûn dibînin jî binirin televizyonên Tirkayê yekûn herî zêde li dijî Kurdan yekû herî zêde li dijî Öcalanın jî dema ku wêneyên Öcalan nîşan didin vê bêrêziyê nakin rast rast wêneyên Öcalan nîşan didin lê gotinên ne başî hinek ji wan dibêjin lê dîmen wiha nakin. Niha divir da bêguman divê em ser xalan da vê mijare binirxin. Yek aliyê pîvan û ahlaqê rojnamevaniyê ve. Duyem ji aliyê însanî ve. Sêyem ji aliyê siyasî û kurdayetî ve divê em vê mijarê nîqaş bikin û ya çara jî divê li hemberî vê bêrêziyê, vê bêhurmetiyê çi were kirin. Bêguman weşana giştî ya vê televizyonê me alaqedar neke. Min bi xwe temaşe jî nekirî lê piştre me lêkolîn kir ku vî tiştî carekî na gelek cara kirine. Yani dema ku dîmen vîdeo cara ewil vîdeoya Öcalan ji İmralî hatiye wê demê jî kirine û her tim dikin. Yani her tim kirin wek siyaseteka vê televizyonê li dijî Öcalan vî tiştî dane meşandin. Mijar ne keseke ew pêşkeşvan ew xanima ku pêşkeşî jî dike. Mijar ne pêşkeşvaniya jî kesekî teknîsyenekî li wê dere ya jî kameramanekî li wê dere. Mijar siyaseta televizyonê çima diye dibêjim ji ber ku bi rayedarên vê televizyonê re piştî ev sosret derket holê hat axaftin. Rayedarên Dem Partî jî axivin, parêzerên Öcalan jî axivin, her wiha hevalên me rojnamevan jî axivin lê ewana meselê weke meseleke teknîkî nîşan didin bêguman ev ne meseleyeke teknîkî ye weke di ekranê de ji hûn dibînin Öcalan reş kirine rûyê wî flû kirine. Niha tiştek ku tê kirin weke min got çi ye? Yek divê em di aliyê rojnamevaniyê de aniyê pîvana rojnamevaniyê ve li vê meselê binirin. Ev ne rojnamevaniyê. Yani li hemberî ti kesayetekî Kurd, Türk, Arab, Amerîkî, İranî hetanî niha Ava TV tu tiştekî wiha nekirî. Yani hetanî niha ev televizyon di weşana xwe de bila nîşan bide ku li dijî rayedarekî çi rayedarekî Türk, çi rayedarekî Arab, çi rayedarekî Kurd, çi rayedarekî İranî, çi yekî Amerîkî, çi yekî Awropî, çi İsraîlî. Hetanî niha li hemberî rayedarekî siyasî û leşkerî tiştek wiha kiribin mirov dikare bêje li hemberî filan kesê jî wiha kirin. Lê ev tişt tenê li dijî Öcalan hatiye kirin. Yek ev. A didiye. Niha divir da vî tiştî çawa îzah dikin dibêjin ji ber ku hin platform wêneyên Öcalan qebûl nakin wiha kirî ev jî nivîsa ye. Ev jî ne rast e. Ji ber ku gelek televizyonên bi ser pedekê de jî vî wêneyên Öcalan wek orjinal nîşan didin û heta niha pirsgirêkek wisa tune ye. Eger ku pirsgirêkek wisa heye Ava TV dikare derkeve bêje ku ji ber pirsgirêkek wiha ev kêmasî çêbûye em lêbirina xwe dixwazin heta niha tiştekî wiha jî nekirine. Yani ev helwestek derveyê pîvanên rojnamevaniyê derveyê pîvanên kurdayetî û însaniyê ye jî. Yek alî ev. Aliyê duyem aliyê însaniyê niha binirin Öcalan dibe ku tevlî fikrên Öcalan nebin. Devlî fikrên ramanên wî nebin, siyaseta wî nebin.
Levi calan daviya davi Kurdeke rêberekî Kurdayê, lîderekî Kurdayê û bi milyonan Kurd jê bawerin li peyê xeta wî ne û îro li çar aliyê Kurdistanê û li rojhilata navîn û li dinyayê vê rola wî, vê misyona wî tê qebûl kirin. Yani dijminê wê calan jî, dijminê gelê Kurd jî vî tiştî rol û misyona wê calan qebûl dikin. Eger ku bi milyonan kes vî tiştî qebûl bikin, hûn kî ne, hûn çima qebûl nakin? Yani hûn xizmeta çi dikin? Hûn xizmeta çi dikin? Binin hel ekranê de hûn wê ne jî dibînin dijminên herî hov ê Kurda û Kurdistanê jî vê bêrêziyê vê bêhurmetiyê nakin, baş ew çima wisa dikin? Hûn dikarin derkevin li dijî fikrên wî calan fikrên xwe bêjin. Hûn dikarin fikrê wî calan rex nebikin. û alîgirên wî calan jî kesên ku wê calan re jî tev digerin, ew jî dikarin werin eger hûn bi rastî jî rojnamevaniyê dikin, wê demê dikarin bêjin ki ev fikrên wî calan evin biparêzin. Li wijman foto reş dikin. Yani kriminalize dikin, weke mirovekî kriminal nîşan didin. Ev çi ye yani? û eger ku piçek hurmet hebe, piçek rêz hebe, mirovekî Kurd 26 salat zindanê de ye. Mirovekî ku 26 salat zindanê de ye û nikare bersiva êrişê li dijî xwe bide, yani ev çi însaniyetiye ku hûn radibin wêneyên wî calan ne carekî jî her tim wiha reş dikin, wisa nîşan didin. Ev aliyekî din, aliyê însanî evê mesele ye. û aliyek din, aliyê siyasî û Kurdîtiyê ye. Binirin. Niha herkes bi taybet jî li pêvajoya Rojava da û ev televizyona ku behsa wê tê kirin, heta ew pêşkeşvana ku vê nûçeyê pêşkeş kirî, bêguman ez wê xanimê tawanbar nakim ji ber ku ev siyaseta televizyonê ye. Wan bixweşî û gelek dezgehên çapemenî ragihandina Kurdî jî tiştên baş kirin û rêya giştiya Kurd û Kurdistanê gelê Kurd ji vî tiştî kêfxweş bû û her kesî got ragihandina Kurd vê demê helwesteka netewî nîşan da. û niha li rojhilata navîn bi taybet jî bi şerê Îranê re rewşa Sûrî, li Iraqê, niha herêma Kurdistanê, herêma Başûrê Kurdistanê dibin êrîşan da ye. Di demek wiha da ku çavê gelê Kurd lê ye, Kurd bibin yek, li ser hin pîvana werin bahevd û yekîtiyek netewî çêbe. Yani di nav civaka Kurd de yekîtiyek netewî çêbî, li ev yekîtiyên netewî ku di nav civaka Kurd de çêbî, bivê plansaziyek, bivê vîzyoneke siyasî tiştek çêbe. Yani Kurd dezgehên wanê ragihandinê ê siyasî bên çem hevdû û di nav yekîtiyekê de tev bikirin. Bendewariyek wisa heye, hûn radibin provokasyonekî wiha dikin, êrişekî rêberekî Kurd dikin. Yani ev tişt, binin, ev tişt, mesela bêjin televizyonekî din li dijî Birêz Barzanî jî xwedineke bêrêziyek wisa bike, em ê aynî tiştî bêjin. Mafê ti televizyonê, ti kesî tineye ku rabê li dijî rêberekî, lîderekî, pêşengekî Kurda bêrêzî, bêhurmetiyek wiha bike. Yani dibe ku hevdû rex nebikin, dibe ku fikrê hevdû parve nekin, dibe ku hemberî hevdû tekoşîna îdeolojî û siyasî bidin, ev ya temam. Lê divê pîvanek viya jî hebe. Divê pîvanek viya jî hebe. û ev êriş di şexsê wî calan da êrişî bendewariyê gelê Kurd ê ji bo yekîtiya netewî ye. Yani kesên ku naxwazin Kurd bibin yek vî tiştî dikin. Kesên ku dixwazin dijminê Kurda fitne û fesadiyê tê nava Kurda vî îşî dikin. Yani ev tiştê ku hatî kirin dijmintiya hemberî gelê Kurd e. Ev kîjan televizyonê, kîjan televizyon, kîja dezgeh ragihandinê li dijî kîjan Kurdekî bike ev wisa ye. Mesela ne tenê üç calan Avat TV, Başûr, Bakur filan bêvanê. Mesele rast mesela Kurd û Kurdistanê ye. û divê li hemberî vîya jî kesên alîgirên pedekê jî, misal, kesên ku ne li gel fikrê wî calanên û şuhret vînin Kurdin jî li hemberî vîya helwest nîşan bidin, ji ber ku her kesê ku şuhret divê ez Kurd im, pêwîst e li dijî yekîtiya netewî dernekeve. Yani herkes divê xizmet bike ji yekîtiya netewî a Kurd re. Niha tiştek ku divê were kirin çi ye li hemberî vîya mijara çara tiştek ku divê were kirin jî ev e, ev televizyon derkeve rayedarên wan ji vî meselê îzahat bike û lêbornek bixwaze ji gelê Kurd û ji wê calan û bi milyonan kesên ku li ser xeta wê calan dimeşin. Hetanî ku îzahatek lêbornek neyê kirin, rast bêjin, yani rast xwazim bêjim,
beşdarbûna vê televizyonê jî, beşdariya vê kanalê jî, çi siyasetmedar dibe, çi rojnamevan, çi hunermend dibe, beşdariya vê bêrêziyê, vê bêpîvaniyê ye. Ev tiştekî pir eyb e, pir şerm e. Cara ewil e di ragihandina Kurdî da gelek pirsgirêk çêbûne. Li cara ewil e tiştek wiha proaktif, bêrêzî, bêhelaqî, bêpîvanî tê kirin. Ev jî ciyê şermezariyê ye. Weke destpêkê de jî min got, ev ne mijara kesane, ev mijara televizyonekê ye. Ne carekî bi dehan cara kirine û divê berpirsê vê televizyonê vê mijarê îzah bikin. Mixwast ez derbarê vê mijarê de fikrên xwe berparve bikim. Gelek spas, silav û rêz, êvar baş.